Gelê xwişk û birayêt rêzdar, silav û rehmet û bereketêt Xwedê li ser we bin. Pisyara me ya ewro dê li ser wê hindê bêt, hindek tişt li gel teknolojiya vê yêt hatiye jiyana me de bo silametî û tendirustiya bedenê me, erê kî ji wane rojiyê şikînîtin kî ji naşikînîtin dê li ser wê hindê rawestîn. Pêşakê ez hez kem wihê bo we bêjim, wextê min ev vîdyowe amade kiri, ez ê li gel alimekê me yê danzdeh ilim axuti û piştî hingiya min ev vîdyoweya amade kiri da ku xeletiyekî nekim. Ya êkê eger însanekê rojîdar derziyê çê biket yan seromê bi kar bînîtin eve rojiyê naşkênîtin. Eve çi derziya êşê bît yan çi derziya giday bîtin yan serom jî her weto ya êşê yan ya giday bîtin eve rojiyê naşkînitin. Ya duwê eger çavêt miroy biêşin miro bi damlê çawa bikete çavê xwe de eve jî rojiya miroy naşkînitin. Ya seyê Meselen gelek cara doxtor spreyê dete miroy da ko miro powêşte devê xo hefka xo, eve jî teratiyekî çênaketin ku bigehîte mîdey heta cihekî çîtin eve belavit bîtin çunke wekî hewa ye ber wê hindê eve jî rojiyê naşkênitin. Ya çarê însanek eger xwînê bidet yan werbigirît her duk haleta da rojiya her du kesa jî naşkêtin. Yanî evê ku xwînê bidet yan evê ku xwînê werbigirît rojiya her du kesa jî naşkêtin. Ya pêncê, însanekî eger didanê vi gelek biêşîtin, eve biçîtin, bi rojî we evi didaney bikêşîtin ema eger hişyar bîtin ku xwîn bigehîte ev tûka miroy ku neçîte xar hingiya rojiya miroy naşkêtin eger miro didanê xwe bikêşîtin. Belê. Eger ew xwîne geşte tûka miroy eve ço xarê hingiya te bêt miro hişyar bêt rojiya miroy deşkêt. Ev tiştê ku rojiya me neşkênin yek eve ew bên me behs kirin evêt ku rojiya me pê naşkên. Belê lêre du tişt jî yê tey ez ser wan jî birawestim ev her du tişte jî rojiya miroj dikînin. Yek eger însan meselen çû doxtor e doxtor bo qepisbîna eve hey got tebî tu fîtîlê bi kar bîne fîtil rojiya miroj dikînîtin. Yan însanekê me çû doxtor e, doxtor e damlê guha yan ya difnê da ew însaney, eger ew însane ew damley bi kar bînîtin eve jî rojiya miroy dêşkînîtin. Yanê hem damlê guha hem jî yê difnê rojiya miroj dikînîtin çunke eve digehne meîde, mîdê însane, Ber wê hindê tebît wan tiştane hişyar bin. Gelê xwişk û biraya eve ew bûn evêt ku rojiya miroy neşkînin û yêt rojiya miroj dikînin belê eger hun bişên bo teqwatiyê bo ku rojiya we baş bihête qebîlkirin eger hun bişên bişên Piştî fitarê, piştî bangê ewan tiştane bi kar bînin dê heme bi haleta da dê çêtir bîtin çunke bo teqwatiyê ewe çêtir e li miro piştî fitarê ewan tiştane biket ema eger çi çare nebîn hingiya dê şên ewane bi kar bînin belê lê hişyar bîn Xwedê rojiya we qebîl bike.